Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li qê Herêma Kurdistanê li gel xwendevanên Sûriyê û Kurdistana Sûriyê yên ku li Zanîngeha Beyan dixwînin civiya da ku ji nêzîk ve rewşa xwendevanan bizanibin û bizanin bi çi şêweyî alîkarî û xezmeta xwendevanan bikin. Me dixwest em li di vê civîna xwe de em li ser kêşeyê wan rawestin, çi astengî li pêşiya wan hene. Me tekîd kir ji wan re ku em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan em heman wextê alîkar in ku em agahdarî wan bikin çi tiştê ku ji wan lazim bû em di xizmeta wan de ne. Zanîbin daxwaziya tilaba çi ye, çi meşakilê we ne, çi hêviyê we ne, hindek tişt me re we dihandin. Rastî civîneke gelekî baş e. Tewasul mubaşir çêbû bi tilaba re û hesa meşakilê me kirin. Bi rastî hinek hêviyê me yê dî jî hene. Me gihandin mamoste Ehmed û mamoste Hogir û yanî tiştekî gelekî baş bû. Înşallah yanî zêdetir bikin ev lîqaat tewasula mubaşir bê bi tilaba re û bêhtir yanî meşakilê we hel bikin. Daxwaziya tilaba yani bi his kin ka çi dixwazin çi pirsê wan hene. Bi rastî tiştek gelek baş bû. Ji ber gelek tilab dixwestin rûnin yanî pirsê wa hebûn. Me hemû me bi pirsê xwe kirin. Spark wek Spark munezema Spark bi rastî û Îttîhad Talebî em wekû tilaba em yanî saeta wan kê xweş tim bi me re sekinîne. Lîcanê wan nake texsîr nakin, endamê wan nake têne vê derê.